Roj baş, dem baş temaşvanê hêja. Merheba ji bo Kurdistan, pêşî pêşî Şengal û şervanê Şengalê. Îro em di vîdeoya pênca de em bi we re ne. Dîsa xwişka me yê Dela Zozeyê Sîsî bi me re yî ke ew ê ki destê DAIŞ'ê hatibû girtin çar salê wan bin bandoriya wan derbas kiribûn. Em wê jiyanê û jiyanê jinên din ê ki Kurdên Êzidî ji jiyana wan ji dest girtine, jiyana wan dizîne em ê bînin ber temaşeya xwe. Em dixwazin ew memoriyek ji bo Kurda çêbibe, her talan, her ferman çêdibise pêşî jin û zarok heder dibin. Ji bo wî bîra nekin. Yanê wexta namûs tê bîra me, welat tê bîra me, erd, mal, mulk tê bîra me, li pêşî pêşî her tiştî pîrek û zarokê me tên bîra me. Qîzê me, keçê me tên bîrê me. Xortê me tim wek beranan e, li ber şerjêkirinê ne û dijmin 24 saet wan şerjêkin, xûna wan vexwin têr nabin. Lê pîrekê me, zarokê me jî bi kar tîne. Pîrekê me difiroşin, tecawuz dikin, qetil dikin. Ji bo wî, ji bo wî gerekê her Kurd zanibikî li Şengalê çi qewimî. Dû Şengalê çi qewimî? Ji vir û şûn de fermanek di çê bibe bila zanibike ser pîrekê wan, zarokê wan, xwişkê wan, diya wan ew ê çi were serê wan. Ji bo wî jî, ji bo wî jî yekîtiya gelê Kurdistan, bin ez nabêm yekîtiya Kurdan tek, yekîtiya gelê Kurdistan çi dîn, çi irq dibe, ê ki li Kurdistan dijî xwediyê wî welatê yî. Wexta welatê wî dagirker be, Kolanîzm hebe li welatê wî, ew tu carî nikanin bê azad be. Li dervayê welat bijî, li hundirê welat bijî. Belkî bi fizîkî olarak bê ez azad im, lê însanê bi namûs, bi dil jiyanê dike, tu carî nikane bibe azad. Xwişka Zozî tu dîsa bi xêr hatî ser sera ser çava hatî. Jiyana Kanada çawa diçe? Xwedê gelek zehmet. Li vira jî gelek zehmetî hûn dikişînin. Zehmetiya wê pêşî li vira çî hemen kurtasî em qal bikin û em derbasê çîroka xwe bibin. Xwedê ji ber tiştê herê bi zehmet tinê yanî tu tenê wî gelek ev zehmet. Tu jî bi tenê yî û sê zarokê te heyî. Maşallah zarokê zarokê te ro bi ro mezin dibin, diçin medresê lê ereba te jî tune. Û tu dayek bi daykek bi serê xwe yî, bi tenê yî. Gelek zehmet e. Ez zanim ez zehmete we bi çavê xwe dibînim û ê jinê ji cihê bûn û ji peyê wan şehîd kirine li viranê. Gelek malbatê Êzîdî heye wa bavê wan, birê wan, zilamê wan qetil bûyî û bi serê xwe ne. Bi rastî jî eke em nebin ew ê bên em bêkes in. Lê bira her kes zanibe Kurdên me yê Êzîdî jî zanibin kes li bira bêkes nine. Îllehîm xwediyê kesê bêkesa heye. Berê em li cara berê em li Reqa mabûn. Em hatibûn Reqa. Hûn li basê peya bûn, hûn çûn hundir, çi bû çi nebû kerema xwe ji me dest ji me re dest pê bike. Wextê yekem cara here berî derbasî derê bûn ew weka kiribûn meqerê xwe sicin bû û se weka payzîn xane xwe bû. Erê benzînxane. Belê. Li ber dergeyê bû ew emîrê di wan bûnê DAIŞ. Belê navê wan çi bû tê bîra te? Na. Ema xêr digo Ebû Ebdullah û Ebû Îbrahîm û tiştê wa. Navê wan ê heqîqî ya êkî çawa nebe me nizanim. Giş navê sexte bû belê. Belê. Gotine me derbas bin. Belê. Û ê heke êl derbas neba hemû li ser dereca heke em derbasî buka bin erdî da bû sicin. Belê. Heçê êl nemeşî ba lê da. Lê dida. Ah. Belê. Em derbas bûn vêca bû hela hela bû zû bûn li geleka jî dem zarwa jî em derbas bûn. Me cariyê tewalêta hemû girtî bûn. Nêzîka 50 santîmetre. 50 santîmetre giş gû mîz û av hebû, pîsî hebû. Pekê hûn çawa diçûn tuwaletê hûn kanê bûn biçiyana gerçî xwarin neda we hûn ê çawa biçin tuwaletê ew jî tişkî din e. Xwarin sê roja nû xwarin e ne xwarin nebû bes biçe em weka heta bi zar û jin jî em hemû heke esasî bo me çêbû navê avû weka wê çevriyê wan de. Îsal bû dibin yanê îsal bûbûn. Îshal zaro re çêbû gelek jê li wê derkê hindeka jî zaroyê wan ji ber çûn weka mirin zik de. Zik de mirin. Yanê bi hamle bûn. Wexta lêdan av tune xwarin tune bû zarokê wan çûbû. Pekî wekê wê ê zarokê wan diçû wan dibin doktor ya jî doktor dianîn tiştek dikirin an na? Dibûn derewa dikin vêca ya heke dît heke ya wan çavê xwe dît yanî xûn û ew geleka nizîf ew çêbû nû wan bir. Wan birin hinekan birin doktora. A zihanî yanî bê ruh ket. Bê ruh ketin çûn wê çaxê mecbûren birin. Ê çi bû li wira hûn çend roj li wira man? Li wê derkê em ez bawer dikim pênc rojan wê derê de me. Pênc roj li wira man. E çi di wê pênc rojê de çi bû, çi jiyanek astengî hebû, çi problemê herî girîng çi bû, bi we çi dikirin, bi pîreka zaroka çi dikirin? Pêşme te lêdan û her dîsa hebû nefsa lehdê bes em birîn wextê em derbasî wê derê bûyn li weka li wê sijnê da me zanî heke mêr jî berî me li wê derê dabûn. Mêr berê we li wira bûn belê. Û derî ew derî qefil kiribûn vê ew qefil yanî me zanî heke ciyê wê hemû lihêm û ew jî kiribû. Û tiştê êt mêra ew bû hebûn li wê derê de. Erê. Yanî heta wextêka me li weka sindoqa wan bû li wê derê de yanî qotiya şîr jî tê de hebû me dît. Belê. Pekî zarok we çawa xwedî kir wê demê wê pênc rojê de? Bi xwedî wan her pênc roja de qotiyê çi tînan? Qotiyê goştê masiya tînan. Û careka hişka tinê sê çar dolkên mas tînan. Û Carekê ya du cara birinc çîna û birinc hemû î çevir bû kirm û tişt û Kirm û bele. Û meşalekî nan ku weke em karibîn xwarinê ser çêkin. Cel ew meşalekey ne jî ney dirust bû bêhna xazê wan yanî. Me Xwedê em xelas kirî. Bê li wira wexta zarok êkê zarokê şîr dixwar çawa we xwedî kir yanî zarok mirin nemirin çer bû çer nebûn. Xwedê zarokek hingî tê de yanî hatin ber halê mirinê bijî min te hez halê wan zaroka ji me ew dayê tê. Goştê masiyayê xwe dike. Ê dixwarin ma zarok. Pa dilê wan neçû pa mecbûr. Mecbûr birsî diman. Pekê zarokê bebek çawa dibû yanî ê ez bim du meh, sê meh, pênc mehî, şeş mehî. Nefsa lehdê yanî ew masiyeke înan piştî sê roja hindeka jî Ma kire ser şerê me bû ser wî masî jî. Şerê we pîreka nava de ser wî masî bû. Ji bereka me diwezehan vîca gotina me ku bidin me got sirayê lazim em bideyne hemû ji ber weka êk vîca gunha êkê jî hevala me bû ji me najî dikir. Gotin tê bes me. Şeş zaroyê bûn ku ka bidene min mastî me got ne bi destê me ye. Ji bereka me dawa ew wê li me de. Eka me bitir dawa. Gunha hat û min wê me gazinde dikir vêca ew dolka mastî jî hemû rijiya bi serê wê de rij. Dosê mastikê jî mast jî rijiya ser wê de. Û rijiya şinû wê erdî wê xir kir ku ez ê bihemû. Ji erdê mast ji erdê xir kir û bir ji bo bide zarokê xwe. Belê. Wê çaxê zarokê te çend salî bû? Te ji me re gotiba ma carek dibêje. Esînat salek û nîv bû û Sîdra du hey bû nîv tiştekî wiha nekiribû. Sîdra te çawa Sîdra te çawa xwedî dikir Sîdra? Sîdra Şîr dixwar ne wisa wê çaxê şîra dayikê dixwar? Belê. Şîrê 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 te tune bû. Ê te çi çi dida wî yanê? Xwedê gote rastî bêjim bîr me te yanî. Ev tiştê di wehanekê bûn ya ka birinc wehanekê me devê wan kiriba mecbûr bûn xeyrî weka pêç sekin netînan tişta. Tiştek nedanî. Peki wê çaxê jî dîsa hatin qîska keça we pîrekê xweş di wan nav wan de neqandin an na? A hatin dîsanekê navik nivîsîn û Gotina me ku rabin dîsanekê. Her weka roja ber heçiya viyabana dîsa dibirin. Ji zarokê çend salî dibirin wê çaxê? Zarok xwedê 5 salî û 6 salî. Ê ê kur û keç bi hev re diben yoxsa cuda cuda dibirin? Na cuda dibirin. Êka mesela hindekî xelas bûyn wan zanî eka wê çiken. Wan zanî çawa film wan çêkir. Ê çawa çêkirin ji me re bê bira tevî temaşevanê me jî zanibin. Ji ber wextê ya ke wan zanî meselen ê li hekel tilehfer birîn û an firotîna wan ji ber ku yanî her aîlekê û bibene nixok û aîla û bikir. Ew ê te Bi aîla wan bikire. Yanî pîrek û zarok bi tev hev dibirin yoxsa cuda cuda dikirin? Ew hindek pîrek çawa dibirin yanî hindek jî Ê teka wan viyayîn li wê derkê birin çaxê wexteka sijnê da û evê teka mayîn jî dîsanekê em birîn sûkê em. Sûkê sûkê tişkî çawa bû we bir sûkê çi dikirin li wira ji wer digotin xwe çi Ew gotinê sûka seva ye. Çi yanê we çi dikir çawa dibirin çi dibû çi na ya gijî mer bibe yanê sûk û ez bawerim pazarê ji nav bû ê daş pîreka dianî difrot ne wisa. Belê bes sûka a zaroka cuda bû. A kurkayê cuda bû ya kîşkayê cuda bû ya evêt emrê wan 15 sal û 18 salî wan cuda bû. Ya jinayê cuda bû. Û ev zarok emrê wan 6 sal û wiha neke û 9 salî ew birine tedrîbê ew cuda difirot. Ew biha bûn gelek. Ew mesela çend fiyat çend çend dolarî dest pê dikir ez bêjim mesela qîzekî 15 salî bi çend dolarî difirotin? Xwedê gelekê bihat firotine bi defteran bêjin. Ez çend defter yani? Heta du defter û nîva siyaj. Du defter û no yani 2500 do Kanada Amerîka Amerîkan dolarî kana dolarî û perê Iraqê bi kîjan perî? Bi dolara difirotin yoxsa bi bi perê Iraqê û Diravê êwanê Sûrî difirotin jî û ê Amerîkî jî. Ê Amerîkê û Sûrî. Bes ê Sûrî wiha me nizanî rastî pêşbereke. Bele. Ê wexta we digot wexta we derdixin pazarê me wesela ser û berxê we cuda dikirin digotin serê xwe bişon we ya îşte digotin xwe xweş bikin xwe çîk bikin tiştê wa dikirin a na wexta we çawa girtin we we dibirin wira. Na belê gotina me ku ku serê xwe bişon ku hûn çawa ku hûn çevrine ku hûn serê xwe naşon. Ê ama te bi ciyê şerşûtinê giş gûyî mîz 50 santîmetre gû mûzeyî we yê çawa serê xwe bişûta? Me dikenî neka û metbexe çêkiribûn û nanê Sûrî emûyê xerabû jî wê derê tîne. Xwedê gelekî bi zehmet bû wê derkê. Carekê jî blok înan me got rastî em gelekî tirsiyan me got wê derî girin. Yani navê mîzê wan de emîrekî wan hat. Ewî jî wiha navê û nivîsîn vêca ku gota me ku werin ku carê ka çend zaroyê wan e û carê navê û zaroyê we ez çûm me ber sekinî. Min ma min got gelek bû yanî bi rastî ji tirsê wan derkevbû min got wê çî ke. Gelek wê me benê me kujin ne bitir. Ez girî me çûm me ber wî sekinîm yanî min got min çawa wiha eyşîne li vê sijnê de. Em we her hem sijnê kirîne bes me bibene ciyekî weka bes bila me yavê wan vekirî hebin. Vêca em hêlayn Xwedê ez bawerê dikim belê em ekîd em 10 rojan li wê derê de mayn. Li wê. Sicnê de. Belê. Xwedê gelekî bi zehmet bû. Piştî heke min gotiye wî ew ê DAIŞ emîrê wan ku mişkîle nîne ku em ê we hewilînîn. Xwarin we û nema qutkê masiya em hewilandîne sicneke dî. Ku derê navê Ew ji Reqa bû. Ji Reqa we birin cîkî di. Piştî deh roja ke roja dayem hewilandîne wê derê ew miqerrî sê tabiq bû. Sê tabiq bû. We çawa kir bi sê tabiq? Tuwaletê wan vekirî bû an na? Bêje ew miqerrî sê tabiq du tewalêt bû. Ev 600 600 kes du tuwalet. Bes du bû. Belê. Û êk hemam bû. Yek hemam bû, belê. Ê çawa hûn diçûn tuwaletê xwe însan çawa diçûn? Bi sire diketin sirê? Na av û ew nedima sirê hemû şima hemû hat kire şerê sera wê derê ya yekî çav me carin em wê derê em çend roja li wê derê bi hewr bike em heyvekê me. Heyvek hûn li wira man. Heyvek 600 kes bi du tuwaletê û hemamek. Em hemû heta saet 12 şevê wekî şevê wan bi dest me nedikeft. Nediket hûn biçin tuwaletê. Na hemû vêca av û ew jî xelas dibû. Av jî xelas dibû. Xelas dibû vêca heta 600 jin û zar û yanî hindek in. Bele. Û du tewalî. Vêca teweke av wiha xelas dibû vêca hemû çûn wiha neke li wê qadê hemû wê der hemû çevrî bû gelekî. Çûn qadê. Peki li wira em bêjin wekî zî çi kirin yani wê çaxê çend kes birin ji we ji bo firotanê? Ev Xwedê li wê derê hatin jin dîsanekê birin hindek jê birin got em ê we beyn mala de ew ê wer pala kin got li vê derê av û tişto û goyî kêm e û xwarin û Hatin heke saet 12 şevê ji ba hindek jê dibirin. Ewil hatin dîsa navê me hemû nivîsîn û birin fehsê xûnê çêkirin ka carê kî bi zaro kî ney bi zaroya. Ha fehsê xûnê çêkirin kî bi zaro. Doktorê wan jî hatî DAIŞ bû. Batkira me û hemû sira bû. Ê bi zaro bû nedifirotin çi dikirin ê bi zaro? Ji ber yeke ê bi zaro ba ê erzan bû. Erzan bû. Ê bi zaro bû erzan bû. Ji bo çi erzan bû? Nedikirin ji ber bereka nikarin biçine ba wan. Ha ji bo wî nedikirin. Ez bêjim wê çaxê êkê birin hineka birin qe êkê tecawuz kirin weya jî îşte li xwe gora wan ji xwe aqta nîkah de çêkirin ê şûnde hanîn hebû an jî êk wer dîsa malbata xwe bibîne û şûnde bibin ew qîzê 14 15 salî 18 salî kes wan şûnde hanîn an na? Haliye nil wê derê ê taka xêrî wê heyvê da birîniş ba me û dîsaneke înayn bi ziyara bes aqlê min dûyî tineyne. Yani wê derkê gelekê tehdûa wel me kirin. Çi dikirin, tade dikirin, çi dikirin mesela? Tiştê mesela ka ji êk ji me îşava nesax bayn gotina me ku me nabêne ba textora carekê em çûyn. Li wê derkê de ji ber sîdra gelekê nesax bû. Bele. Her roja gelekê nesax bû. Ez halo ew çêbû, heraretayê zêde bû. Ez û Leyla em carekê em çûyn. Yekî jê digotin Ebû Emza. Ew yan birîne wê derê hindekî DAIŞ li misteşfê bûn û derî de weka berpêşiya derî. Ew ka mesulê wê misteşfê bûn ka çawa. Bija qeherî gote Ebû Emza got te çawa ev nehosayîneyne tevxîn mare ew neynayne çawa ka bi dijdaş em çûyn ji ber da ka êk nizanibê me den ku tirsiyan em baz dey. Em derbasî wê derê bûn textor got em ê daxil keyn. Nehêlayê DAIŞ Ebû Hemza çû nikû gotê ku çê nabê got em ê beyne malê got. Bi cem sêlan ew şekil bû bora heta em geştîne nîveka rê destê xwe li van sêlan jê derkeft ji destê wê. Min gotê min got vej bija qeherî gote min got ez nabim. Min xwe havêtê min got bes min bigehîne misteşfê dîsanekê me çêkir. Me çêkir em geştîne ber dergê sicnê dîsanekê ciheke em li wê derê de wî miqerî. Dîsanekê li wê derkê de ew bû ve ji destê wê de derkeft ewa sêlanê. Belê. Û piştî hingî du saeta gelekê dîsanekê bes gelek jê îşan. Vêca got wele got derewa dikin. Got min nabe. Sîdra li destê min da şîn bû henî bê ruh ket. Bê ruh ket erê. Û derî jî heke em hemû wiha tê de têlen kîş me mirba kî mava jî bi xwedê me jî venedat. Ma derî me hemû me derî quta û me li derî da û me li derî neda derî venekir. Piştîngî 5 saeta jî bêj me te nû me vehatin dîsanekê em çûyne me biriye Sîdre. Bêca sêlan dîsanekê çêkir. Û min îna elhamdulillah baş bû. Baş bû. Peki wekî dûra çer bû yanê hûn çend kes man, çend kes firotin, çend kes man? Xwedê dihatin li wê derkê jî dîsa nav nivîsîn. Û wextêka wan nav nivîsîn çon derdikeftin got hev çend zaro ne, emrê wan hev çend e, emrê zarokê wan çend qîç in, çend kur in. Belê. Weka ew êkî em difirotîne êkî jî. Yekî we difirot ew çawa dibû mesela? Ew ê heke dihat û wextê heke navê wan nivîsîn. Belê. Êk jê yî Emerîkî bû. Me zanî heke wî Emerîkî ew Îngilîzî diaxivî û çê wî xelifandî bû. Ew çoyekî dî hat ew wî ez bawerê dikim em dor 11 aîle em firotî. Bes ne ez ê bîdayê bûm. Yanî ji roja hera berî de dest pê kirin firotinê heta ku heta em jî firotîn vêca piştî me jî hindek jê me. Hindek jê ê te emrê wan 9 salî kîşik birin. Dihatim ku vêca di cara hera talî digotin Açê got bav kîja min e lingê wan dirênî. Çawa lingê wan Got ka carê min lê birênî got ka lingê wan û deykê wan wek yek bin ku rast e ku zarê wan û peseke got ne ne wek yek bin got ne. Aqlê min xwedê şeş kîşik birin emrê wan 9 sal bû. Ew qîzên 9 salî dibirin çer dikirin? Ew birin ew jî îxtisab dikir. Îxtisab yanê wan jî dizewcan tecawuz dikirin. Peki wan ew dûra hûn li wira kêvî mehekî man dûra we birin ku? Yani we li te û hinekê din a te li wira firotin a te te li cîkî di firotin? Li wê derkî. Te te li gura. Em werin ser firotana te. Te çawa firotin? Bi çend pere firotin? Tu çû ku? Xwedê li wê derkê halên rastîyan me nizaniye ke li wê derê me bi çendê difirotine. Bes me zaniye ke heçî jina zaroyê hebane ew erzantir bû ji ê teke zaroyê nebane. Belê. Te û di qîzê te bi hev re firotin? Em çend aîle bûn? Pasek bû. Çiqas? Pasek em teqrîbî nêzîka bêjme te nizam bêjme te çend nefer. 60 nefer. Ne bitir bî. Xwedê 100 tê hebû. 100. We firotin, we birin pazarê an ya jî ew hatin li we mêze kirin, we çawa firotin? Wextê yekem firotîn em firotîne Tedmir gotinê. Tel Temir? Tedmir. Tedmir, ha. Telmir. Ew kî te kirî, pêşî te kirî? Wextê yekem birîn em tu zanî çawa wan em firotîn? Çawa îşte ew ji me re mühim gelek. Wextê heke mesela êk jê emîrê wan bû. Belê. Wê got ba min hev çend aîle divên. Jin û zar. Belê. Ew vêca wext ew difirotine wî. Û nû vêca wî em difirotîn êk bi êk. O yani hene dihatin bi komasî çend famîlî, çend qîz, çend keç, çend kor yekî dikirî disten dûra jî ew jî dibir bazarê difirotin. Ew ê te kirî pêşî navê wî çi bû tê bîra te? Ebû Tewfîq bû. Ebû Tewfîq. Erê herê berî? Erê berî we wek bi komasî we girt. Dur ev yani hûn çend aîle pêşî we kirî? Ew mêrka çend aîle ew emîrê DAIŞê çend aîle bi hev re stend û çend we yek û yek firot çawa firot? Ewî bi xwe min navê nizanî ew yekî soranî jî bû li Yekî soranî. Meqerrî. Ew hemû wan got meqerrin. Erê. Kirine meqerrê xwe hemû wekî evêt mezin bûn. Yanî her yanî sê mal ho sanek yanî weka maleka mezin sê tabiq çar tabiq we hat kirine miqerrê xwe. Erê. Wextê em li wê derê mayîn ez ê noka vica gotina me go vê derê paqij kin. Go bişon û paqij kin. Yanî me go av û nîne min ça paqij kin. Hindek îlac hînan te heke me nizanî heke îlacê diwanî çi ne. Vica dane me mecbûr bûn heke em tîşanî em bixwin jî. Li wê sijnê de ya evadî li Reqa. Belê. Li wê derê piştî heke fehsêd me çêkirîn, fehsêd xûnê. Ji ber heke êk jî hev bijme te êk jî hev zaro be bi zehmet bû heta ku ew bifiroşin ji ber giran neçû. Belê. Weka diravekî qîmetekî baş. Wextê fehsêd Tu wê çaxê bi hemle bû an na? A belê. Li wê dervê cextê fehsêd me yê dixûnî çêkirîn got a rast e got gelek jî ne bes ez bi tenê bû. Vêca navê me nivîsîn got ev û ev heye. Wextê yekem firotîne Tidmir li li wê derkê roja hera berî vêca li pasê de înan çiklêt weziandin. Çiklêt kirîbûn şîrînî guha û me hûn zewicandin. Yani we dî çawa we zewicand ew xoce hanîn tiştekanî an tenê gotin me we zewicandin? Yani pa zanîna kem firotîne zi. Yani wexta tu firotî te zewicî. A go wextê ka wiha nekem hemû bica min digiriyan keniya wan me dikenîn. Wextê kem birîne Tidmir wê derî ji de ji ber qesf û dîm hebû rastî yanî. Çawa? Qesf em got qesf. Çi yani qesf? Qesf yanî teyarê lê da. Wextê teyarê lê da dor û berên me. Digota me got baz dan. Em çûn em derketîn em çûne bindara dîsanekê piştiyeke teyare vedigeriyan û got digota me got werin derbas bin. Û me zanî yanî her sijneka em dibirîn me zanî yanî heke hindekî berî me li wê sijnê heda hebû. Belê. Belê. Ji ber yanî hemû hewilandin. Yani tînin dihewlînin difiroşin hinekê nuh tînin. Belê. Em birîne wê derkê li Tedmir. Xwedê ez nizanim saet çendî êvarî bû em geştînê derê. Behur bike nizanim. Ez zanim beriyeke dûrî saet şeşê wan bû esr. Şeşê esr belê. Gotina me werin derbas bin. Li wê derê jî li wê malê de xwarineka çawa li wê malê de hebû tiştê teke kovê sûrî ji xwe re çêkirîn hêlayên bo zivistanê weka Erê konserve erê. Hindek mewadê wan û xwarin înan xwarineka çawa înan tiştê herê erzan û bêjme te xwarin hemû Xwe gelek roja berî ye xwarin dîme wa bû. Xwedê em wê derê jî da hêlayên hatin dîsanekê em mîrê wan navê me dîsa navit xwendîn hindek jê ji nav girtin dibirin. Belê. Û li zaroka jî dirênî. Zarok jî dîsanekê dibirin û teyara wextê hat dua jê baza ser şibakê re baza dîsanekê girtin înan. Hinek kes xwestin bezin wexta teyara lê da dixwastin bazdin biçin birevin yanê. Yani wextê teyarê lê da bawer bike yanî şibaket şikestin. Vêca wextê ke zanîn gelek jê teyare lê da tirsiyaneke em bazeyn em xilas bîn. Vêca li wê lehdê de em dihewilandî. Vêca ew herezê li êkî digotinê tê Ebû Humam. Ebû Humam belê. Ewî Iraqî bû. Ew erezê ber wê sijnê bû. Ez bawer nav DAIŞê de wê caxê Kurd jî hebû, Türk jî hebû, Ereb jî hebû, Amerîkalî jî hebû. Yani her deverê de hin insan hebûn ez bawerim. Ne wisa? Hebûn belê Kurd hebûn Soranî. Kurdê Soranî hebûn hinek. Û êk jê îş î Mûsilî jî bû pa min got ew ê. Mûsilî ji Mûsilê. Ew jî Kurdê ê Soran bû xwedê ji DAIŞê ê herê ê roj ji Ebû Bekir Bexdadî pîstir bû. Belê belê. Û xaseten Tirkî û yê Erebê Siûdiya. Tirkî, Erebê Siûdiya belê. Û ew ê dî jî bûn. Efyabanî. Afxanî. Erê Afxanî belê. Û Emerîkî jî bû. Emerîkî jî hebû ne wisa. Erê we te çawa firotin mesela ez werin ser firotana te te çawa firotin? Te çawa fêm kir ki te firotine? Ev Xwedê ez ê bota wê bêjim me tan gehîne wê derkê wextê yeka min birîne el Tidmir el wê ew weka mal bûn bes bêj me tanî kirbûn miqer. Erê. El wê derkê de hatin navên me dixwendîn ka carê emrûyê me çend e. Belê. Û hindek ji me firotin me gotê ji ber min û jintiya xwe me got belkî heke êk ji we jî me herduka ji xwe re bibe. Me biben bes bila em her du nikê te hekem karibî nekem baz de. Zarokê wî jî hebûn. Çend zarokê wî jî hebûn? Sultan te dibe ne wisa? Na jintiya min. Leyla? Na Necla. Necla. Necla çend zarokê wî hebûn? Kurek kîje. Kurek û kîzek. Ê kurek û kîzê wî çend salî bû? Xwedê ez bêjim kîjayê nizam gî nebû çend bû. 9 salî bû kurê wî. Kurê bi Xwedê nizanim. Salek û nîv kurê wî. Salek û nîv. Belê dûra çer bû we çawa firotin ka wî ji me bêje gelek muhîm e. Bi wecba hatin birin ez û aqlê min ez behor dikim em şeş bûn. Şeş pîrek. Her şeş aşma wekat firotine êk. Şeş. Yani firotine du sê kaka jê. Mesela wahanekê yani her yekî jê du du dikirin. Açê viya ba çi diravî heva wahanekê. Bele. Em li pasekê dîsanekê du sê paseka em siwar kirîn. Jintiya min gîriya li keft me dît li pê me. Ew vê talî ew gelekî bi hal nefsiye bû li wê derê de. Ji tirsê wan wiha pê hat. Nehêlaneka ew bêtin. Yani psikolojiya wî xerab bû. Hal nefsiya wî xerab bû. Em li pas dûyî Daîş bûn bi dînê me xelta bûn. Ku werin siwar bin ku gota me ku em wiha me ûn birin ji xwe re me ûn firot. Em pasê siwar kirîn em birîne li ew gotinê sûka Seba ye. Hindekê dî jî dîsanekê xelta bûn. Belê. Ê Daîş. Belê. Gota me ku werin werine vî derî vî alî. Li wê sûkê de ew tabiqê herê binî bû. Yani çi bû te bêjim. Ne bes ez bêjime te heke bes Sûrî bi tenê bûn ê Daîş. Ê Siûdiya û ê Emrîkî û ew jî bûn li wê derkê. Belê. Li wê sûkê de. Em derbaz bîn gota me got vê xurfê de rûnên heta carê navê we têtin. Belê. Em li wê derkê de rûniştîn bi weciba bû. Her car barkirine êk û ku xwe sipehî kir. Ê çi didan we ji bo av tune, çîk tune, tiştek tune hûn ê çawa xwe sipehî bikin? Na got xwe sipehî kin êkî heke ku em kirî bayne got axê bû çê xwe vedan da weke erzan me bikir. Xwe reş kin. Ji ber heke çê a sihûr spî be û cilkoyê paqij bane ew girantir çû. Yani spî biya ez bêjim ê spî girantir diçû û ê çi ê kê xwe sipahî bikira xwe paqij bikira ew girantir diçû. Ji bo wî jî ji wer digotin tenî bide wecê xwe yani axê di wecê xwe bidin çer bikin. Got ema ev wecbê heke çûyîn hindek jê vê cayê çûn du sê careka nefsa eziya bû. Wextê heke ew derbas dibûn emîrê wan wiha nekê wekî bîtaqekê bû navê serî nivîsî bû sehri sera nivîsî bû emrê wan çend zarokê wan in kiyê vê kirê dibû. Derbas bûn nefsa eziya digote guhere aliyê ê serî û dîsanekê bizivire be. Bizevir her serî û bizevir bira te bibînin. Yani gelek jî got sê cara tu her serî û dîsa vegerê ve. Wextê heke sê cara du sê cara çewt hat heke êkî nekirî be got kabla êkitî be heke ew firotî be got yala here vêca eçî kirî be ji wê sûkê me cê cî milê wê girt û dibir. Peki wexta hûn wa diçûn dihatin zarokê we jî bi wer diçû dihatan ne hûn tenê? Hûn tev zarokê xwe we destê wî digirt ya ji di hemêza we de hûn diçûn dihatin ji bo we biecibînin. Yekî digotinê tê meyser min got bes hema meyser gelekê vî sîdrayê bibetin. Dixwast tenê sîdra bibet. Min got têke tê wê bey min got min jî bibe ez nebirim. Wextê pakirina me min gote meyser min got bi Xwedê kê bes belkî yeka yekî ez birim jî bes min vêtin yanî. Min û piçûkên min gelek me bibede. Ne ku cuda yanî viya ve bir me te cuda birin zaroka. Cuda jî de. Êkî jî ez kirrîm êkî gotinê tê Ebû Haşim. Ebû Haşim belê. Ê besê herê berî ew Ebû Ê pêşî kê te kirrî? Ê herê berî Iraqî bû ew gotinê Husên. Husên. Ew ê Iraqî bû. Husên. Wî kirî çer kir mesela wî kirî wî te bir te û zarokê we bir we çer kir we bir malê an na? Berî heke ez li wê xurfê de mam dûyê Daiş hatin. Ez û êka dî mayn ez û Meyan. Meyan. A Meyanê jî Ew jî zarokê wî hebû? Xwedê ez bar bikim ya du bûn ya sê zarokê wê jî bû. Belê. Em li wê derkê de mayn ew du hatin derbaz bûn û li fît fîtkê dan. Ji du mêra şebab. Belê. Go gota min go ka ez ê te kirim. Ez gîrî min got çawa wisa bêjî hate nik min ê destê xwe havête singê min û moç kire min. Li ber çavê me ya. Go ez ê te kirim. Ço derbasî ê sûkê bi xwe bû. Wekî ew hemû êk bû bes xurfa heke ku bikirê ji ber ew ê heke firot emîrê wan. Belê. Ço bayî ku carê ez ê çim balê wek ew ê digote wan sihir çende wiha. Ew heke ço êdî hat ez gîrî min bakire wan Ebû Haşim hat. Belê. Ebû Haşim hat yanî min got te vê îcramiyê min got çawa ez li xurfê de û ber çavê vê min got tê moş dike min tê destê xwe tavê singê min kenî min got tê tu wekî babê min î belkî tu min got min divê tin yanî yek min bikirî ez xulamtiya jina wî bikim neheke ku mêrek min ji xwe re bibe. Wihanekê destê xwe havête milê min û ez ber singê xwe feşidandim min got tu wekî babê min î min wihanekê got. Got em dê here derbasî vê xurfê bi. Ez derbas bûm emîrê di wan du sê kek bûn sekinî bûn ew ê deka kom firotî. Belê. Got em got here serî û dîsanekê vegere. Ez çûme serî û ez dîsa vegeriyam min deka jê got evî got ez ê kirim evî got ez ê kirim. Du care sê care du care ez çûm û vegeriyam. Belê. Û ez ê digiriyam yekî jê banî min kir. Ewî Cezayîrî bû êkî dî jî ji Sîn bû. Yek ji Cezayîr bû yek jî Sîn bû. A got ez ê te kirim min got tê min got ez ê bi zaro me piştiyeke min gotiye ez ê bi zaro me xwe paş vekêşe. Belê. Û ku her êdî emîrê wan ew ê heke wiha bîtaqet bilind dikir û navû emrê me. Û hevçe zaroyê wan e û emrê wan hevçend e. Got here got tu derkeve ez derketim min dît yek hat banî min kir. Ew Ebû Husên bû. Ebû Ewî Husên. ez kirî. Belê. Wî te kirî. A, wî digote min ku çavê xwe got axê tê bide. Axê tê bide? Çavê xwe axê tê bide ki te bi erzan bikire. A. Vêca ewî ez birim ku were carê ez û Meyan. Meyan jî kirî bû. We di pîrek û zarokê wan kirî. A, Ebû Husên ez kirîm û Ebû Haşim Meyan kirî. Belê. Em her du tirimbêlekê siwar kirîn em birîn malekê em derbas bûn. Êkê digotinê tê bi Xwedê ez bêjim Ehlam bû. Kurekî kurê birayê bû vêca wê digot kurê min e. Ehlam, eh, belê. Ew derbas bû em derbas bûn ew hate pêşiya me û me xwest wê bida em gîriyan. Me got yanî hewa ew ka em ji xwe re birîne. Weke mesela hatîne batê weke tu îxtîsab kiriye got a. Me nû me got hewa mala me xirab bû saet duyê şevê em wesilîne wê malê. Çer kirin mesela wê şevê çi kirin bi we tişkî kirin nekirin? Xwedê gote me wextêke ku em derbas bûyn Ehlam got werin carê ez ê vê xurfê de me we xurfek jî xurfi nû me wa tê de bû. Çi tê de bû? Xurfi nû. Xurfi nû çi yanî erebê? Xurfi nû me û textê bûk û zave. Belê. Ê. Yekê qeş xur bû. Vêca gotem got dere got ev xurfe ku ji te û Ebû Haşim re min got Ebû Haşim yanî ça Ebû Haşimê min kirî. Got belê ew Ebû Husên ez kirîbû ji xwe re û Ebû Haşim mayan kirîbû. Belê. Vêca tifaqeya wan Ebû Haşim gote Ebû Husên got ez ê mayan deme te Tu zûtiya bide min. Belê. Hate nik min gote min got Ebû Haşim gola min tu kiriye min got tu çawa tu wiha dibêjî min got emrê wî 66 sal bû. 66 sal. Yanî heke min ew dît ez jê tirsiyam ez digîrîm. Êkitî jî berî wî li wê derê bû pêşiyê bi Xwedê niza navê wî gotinê Ebû çî. Got ka werin carê got ka kîşwa Quranê zanê bixwindê hûn bizanibin ça nivêjê bikin got ez ê we kirim. Min got ma tu yê diyarê tu yê esebî min got ez nayêm gel te. Heka bo jina te mişkîle nîn. Xwedê ew yek ji me her duka Ebû Haşim wan ser diravî pêk nekir. Ebû Haşim got em guher serê xwe bişo. Got ya tu çi xwe bişo û tu xwe çêkê. Yani saet du şevê got ku jebe şo ew nabû mumkîn nêzîkî Remezana wan jî bû. Ji wer jî digotin hûn ê rojî bigirin an wa. Belê a. We jî digirt yanê mecbûr tişkî neda wan. Wextê heke saet du şevê em wê derê ku here xwe bişo yanî mekînê wan nizam mekînê wan ê seferê ê nizam ê berî çend heyva bû. Hemû xerabûyî bûn. Bele. Yanî min cismê xwe ta pê çêkiribû min nikariya kes çênekem jî gelekê bi zehme bû here xwe bişo ya te xwe bişo. Min leşê xwe cismê xwe hemû birî bi cisman. Ji bereke hemû xerabûyî bû. Pêca wê hat ba Çi çi te çi birî yanê tu ji bo dest û lingwê xwe cismê. Bele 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 bele. Ji bereke hemû bijme te xerabûyî bûn kuh bûn. Û heçê ji me ew nego gote min got tabance serê min kir ku hat çi xwe bişo. Te tu neçî got ez ê te kuşme ez aroyê te. Piştiyek ez vegeriyam ku gote Fadî gote Ehlam ku cilkê te êd nivistinê wan avêt hemû êd raqîsa wan bû. Ku van bedê tê bila berxwe ke. Min got ez van berxwe nakim min got mam qehpê duwayne. Got lazim e tu berxwe ke got te berxwe nekir ez ê nota kuşim. Tabance derê xist. Ber çavê zaroka ziravê wan kut. Xwedê bin kiraskek bû min got ka ma ez ê vî berxwe kim. Û wî kir û nekir min nehêla bête nik min ê. Dixwest bête nik te, te nehîşt. Min nehêla vêca gote min got were destê xwe danê ser singê min. Û çendê kir û nekir Quran ser serê min xwendî û yanî bi rastî yanî îxtîsabkirinê bi zehmettir bû. Bele. Û tiştêka wî vî wî kir ba. Ewî di navê bijme te Ebû Haşim bû. Ewî bi xwe şolê wî çî bû? Çê dibêjin te qumbila û çê dikirin. Bifecirîne tirmbêl. Tirmbêl ha. Yanî te sûrû ew nîşan kirin kîje ku kurekî wî bû. Pîreka wî tune bû? Heke belê jina wî hebû be vê ca ne nik wan bû. Ne nik wan bû belê. Şolê wan bû ku ez têm ku 13 roj ez li malim ez 13 roj a şolê min e. Belê. Ê dûra çer bû? Bû saet vê ca pa min neye ta bû saet sê şevê û dûra ku rabe ku hate û rojiyê jî bigirî. Ku madem te nehêla ez bê min nik te ku ez ê sibeykê te firoşmeyê kidî. Yanî dirêj kirî bû digot em gore yanî min gotê tê min got tu qasî bavê min ye. Wela min got ez ji te tirsima. Leşê min hemû direçe vî ji tirsê lî de. Ez goya tu bê ser min rûnê. Bele. Yani min got wekî bavê min ye rû simbêlê te hemû spî ne. Ha hûn çawa karin tiştekî wiha nekê bikin. Wî çi digot? Ez kanî guha gu me hûn kirîne gu mane hûn diravê xwe kirîne. Bije gozê sibeykê guheka gozê sibeykê pezekê jî kuş. Ji bo çi? Ser birê ji ber heka ku weka ez kirîbûm. Bû sibeyik gota min ê ku hewa gozê te firoş. Her bênekê carekê hindek dihatin derbas dibûn ku behd kire min got were ku hewa gozê gotina min ew ê daka dihatin. Were carî got me rîna emrê te çend e? Got ka bila zaro te jî bê. Min digot ez ê bi zaro me digot min got neyê bi zaro. Ebû Haşim min got neyê bi zaro ye. Got tu derewa dike. Ji bo perekî xweş we cuda cuda bifiroşin. Aha ji ber heke de Xwedê bêjme te yanî li wê rojê de bêjme te neh heta bi 11 hatin. Û serdiravî wan pêk nekir, neheke ku neviyane ku bikin. Pekî dihatin te dinerîn dest avên te tişt çi dikirin çi nedikirin, dixwestin te maç bikirin ya jî ji te destê xwe davên tişkê te û tişkê te tiştê çawa dikirin yanê ew wehşeta wira ez dixwazim gel gelê kurd gerekî ew wehşeta wira fêm bikin. Wextê eger hatin yanî pa ewê min gotiye te sijnê da û hat û ez maç kirim û bes evê her 11 nehêt hatîn ne ewan bes digo ka carê emrê te çend e û çend zarokê te ne ji ber heke wî digo nê zarim li ba wî ba bû haşim gotê tê min go belê ez ev zarim e. Xwedê wî ez firotime êkî digotinê Ebû Ebû Tewfîq. Ebû Teyfik erê. Nika em hatin Ebû Teyfik belê. Ebû Teyfik te kirî? Ah. Tu zanî bi çend pere te kirî? Ne bi Xwedê ne negotin. Ji ber heke ji ber sehrê û tirav wan mabe ew çon derdikevt. Belê. Te firotin çer bû Ebû Teyfîk te Ebû Gû te girt bir çawa bû? Ew hevalê xwe hatbû. Navê wî heqîqî ew gotinê Fahid Tewfîq. Fahid Tewfîq. Fahid bû navê. Bavê wî Tewfîq bû. Ew hevalekî xwe hatin gotin em goka zaroyê xwe çemtê wan tiştekî min hazir kirî. Em siwar bûn em çûn miqerrê wan bû û jî sê tabiq bû. Tabiqê herî ê serî ê wan bû. Xwedê ew hevalê. Ew jî leşkerê DAIŞ bû Ebû Teyfîk. Ebû Gû em bêjin ne Ebû Teyfîk aslında Ebû Gû. Ew jî leşkerê DAIŞ bû ne were? Belê. Belê. Li wê derkê de gote ku were derbas be hevalê wî Gota min wiha li min kir ku here mûyê destê xwe çêke. Mûyê destê xwe çêke. Ah. Belê. Ku ji wî were min got min got min got nizanim min got erebî tiştekî fehm nakim. Min fehmit kir ne min fehm nekir. Belê. Bes min nedigota we. Ji ber heke ê heke ku erebî zanîbe ew zûtir çû. Zûtir dikirîn. Belê. Zûtir dihate firotin û kirîn. Li wê derkê de Ew hevalekî xwe bûn. Belê. Hevalê wî şeva ewil li weka li nigma nivist. Belê. Li wê malê de, wê miqerrî de. Û geleka xirbitî ew bû ew mala vica go gota min go go vê derê paqij ke û tu yê vê xurfê lêk dey tu yê re pişoyî paqij ke. Yanî wiha neke ez nû ez ev zaro bûm gelekê bi zehmet bû bo min. Xwedê mehfûr o hemû tiştê giran o hemû min rakirin pişta min gelekî îşa gotam tu derewa dikî. Ava li wê derê de wê malê de ava xoyê bû. Ava xoyê. Aveka dî nebû. Û wê malê jî de tiştê ê heke ku hey xwarin û vexwarin ê te wanê Sûrî bûn ew ê teka têda hêlayn ew ê teka baz dayîn. Belê belê belê. Li wê derê de û şeva a duwê. Belê. Ji ber ew xurfek jê gotam go vê xurfê go bo min xwe paqij ke. Ah, go lêk do paqij ke da zû vê xurfê da bin bî. Hêvara ewil hevalê wî li min me nivist vê ca hêvara duwê ew hate nik min. Ew hate nik te. Ew hate nik min gotem min go ez ev zaro me ku Gotem tu nêv zaro go bû Haşim bû tu firotiye min ku tu kiriye ku gotiye min nêv zaro min got belê min got ke te divê çî textorê te bivê min got ez ê tê çi min Çi bû? Kiraskek evê ê raqîsa li wê derkê wê malê da me hêla bû êdî hemû min avêtin êk ji wekî bin kiraskekî bû ji ber ez ev tijdaşekî tinê bû min got ke min serê xwe şûş da ez ber xwe kim. Min got heta êdî eşkit bê. Gote min got vî li ber xwe ke hêvarî. Bele. Û ber çavê zarokê min hate ba. Ber çavê zarokê te. Bele. Zarok gîriyan gotê li mama me de bû. Ba gunha wan niza. Li te da bi zorê hat ba te an jî te ji tirsa mirinê te tişkî nekir çawa bû? Xwedê bêjme te yanî bi zorê yanî gote min gote tu vî ewî di ber xwe key tu beriya li serê xwe bişo. Min gotê min got destê xwe ez nikarim. Ez xwe min got li cismê min de min got xûna min bi xwe de eke ez destwayê xwe çêkim min got hesas çêbî. Got na got bo te îlaca înim de hesasî got te çênebî min got li xûna min bi xwe de hesasî min heye. Min got da bes ez dereke xwe çênekim. Lê dîsa jî hat ba te? Her hate ba min. Belê, dûra çer bû, çend me? Hatine destê min destê min girêdan û hate ba min. Gotem gotê derewa dike. Gotê ne zaroya. Dest û tenigê te girêdan? Yanî êkî bêj te yekê îxtîsab kirin. Ev zehmet ez hemû ê bêjim. No no em naxwazin hemû zaten. Na qusuriye qusuriye efû ke bawer bike birayê metîn na ji ber heta yanî her însanek her însanekî her însanekî hebitin ê heke got ez hatîme îxtîsab kirine zane heke îxtîsab Zane çi bû çi bûyî çi nebûyî tew neke bi wa derna ez qusuriye qusuriye na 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 neke bawer bike na. Zarokê te li wê çaxê li ba we di xurbekê bû birincîkî di çer bû çer nebû. Li ber çavê wan bêjim. Ber çavê wan. Sibê rabû sibê jiyanek çawa te te yanê tu sibê rabû dest û ligê te vekirin ji te çi xwestin tu çi te çi dikir li wira çunki ez bawerim te got sê xurfe bû. A sê tabiq bû. Sê tabiq bû ew sê tabiq gelek DAIŞ'ê wekî dî jî hebûn ne wisa? Ew hebûn belê. Hebûn vêca hemû çûne şerî. Ew diçûn şer û dihat. Ji wer digotin, ji te digotin mesela xwarin çêke, paqijî çêke, te çi çê dikir yanê? Xwarina çi hebû, xwarinek ne. Piştî heke hatiye nik min nû roja dî nû çû. Çû gozê çim goz şeş roj sê roj ez teve nayê me. Ku du hevalên min ne got ka tiştekî tu mihtac bî ku ên piştî ez hêlayim şeş roja em li wê derî de may. Gozê çima got cêşê Sûrî tê qadimê hêre nêzîkî te dimir gozê çima şerî goz niqarim li hêre bimînim. Derge ji ser me da qefil kir û çû. Û germ bû debara me nebû ne xwarin bû ava şor bû. Xwarin jî nehiştiyane. Tiştek nebû. Ê te şeş roj te çer kir? Ew hindek tiştinê tê dike zixandî ew hebûn û nanê eşkê kîfkoyî ew bû me feket xwe. Ê te zarok çawa kir ew bebekî te hebû? Sîdra bû ne wisa wê çawe? Te sîdra çawa xwedî kir ew şeş roja de şîr tune, mas tune, tiştek tune? Sîdrayê bi xwedî hindek tiştê tê di wehanekê min danî te vê tê xirabûye û nan. Hindek şorbe tê da hebû wê de wê malê de hebû. Şorba zaroyê wan min ava xwe ser dikir min dayê. Du şeş roza çer bû. Ew çikê wa derna jî bi we dida çêkirin yanê paqijiya mala we derdixist ê tebaxê ê DAIŞ'ê malê DAIŞ'ê odê DAIŞ'ê dira wa te paqij dikir an jî te di odê de kilît kiribû tu li wira bû. Em ew tu zanî ew şeqa bûn. Şeqa bû ode ode yanî. Yanî nefsa şeqa bûn yanî malê Sûrî gelekê xweş in. Şiqa çawa yanî çend ode bû odekî du odeyî yanî salon çawa yanî one room two room three room how many? Sê xurfe bûn. Ha sê xurfe bûn belê. Sê xurfe bûn û. Bê te kes li wira hebû tune bû? Yanî wextê em derbas bûn mexselê wan û hemû feraqoy çevro tê da bûn. Ez nizanim. Ha hûn de we kir xurfekî tenê. Ew her sê xurfeyek bû. Yanî şiqe bû. Şiqe bû. Wextê li wira pekê ew wexta şeş ro tune bû. Kes hat ba te, kes ji te re got yanî tu birçî yî, tu tî yî, tiştek tu dixwaze an na? Li wê derkê de, wê malê de puxteyeke û malan paqij kirî min dek dirav min dî weke senta wan bû. Erê. Hinçkî zaro birsî bûn yanî tiştek nema şeş roja. Belê. Ew belekon hebû me em bijîn belekonê. Li wê belekonê de xêrî tu zanî ne gelek ez bahorkem mêtere kunî ve wiha tiştekî wiha fire heye wê. Ez nizanim bêjî. Hindek zaroyê Sûrî min dîtin heke wê hatin û çûn. Yani min got ez ê çawa bêjim eva. Ew hindek kêbilê ê sehnê televîzyona hebû. Belê. Oka wayîr. Ez rabû min elage kir pêve kir girê de. Û ew sent min têkirinê din banî zarokî kir min got ka carê here. Ma çaka çî pê hat bîne ji zaro re. Ez bawer dikim mîtrek û bêjî mîtro weka kakawekê bû. Û kêkek. Bi we pere. Kêkek. Û kirîn li wî elakê kirin. Bele. Û dîsaneke ew elake min seheba heta min her car min çek li devê wan dikir. Piçek li wan devê wan. Min got beza ji birsa nemirin. Av me nika yeka em avê vexwîn ava şor bû. Wan her şeş roja wextê ke teyaret hat, teyare ne heke ez bêjim heta teyare bêjim heta du roja hat ya rojê danekî hat. Yanî hel xîlalê ê pênc deqa sê cara teyaret hat qesifa. Wexta teyare dihat û nikanin biçin derva jî? Nebû derva. Wextê teyare dihat em li wê derê de yanî heke hêvara min çûyîn em nivistîn li ber belekonê çend emû dîndoq û axo bo me ve dihatin. Wextê teyarê diqesifan. Belê. Û bi roja jî her dîsanekê wiha wextê ke diqesifan em çûn carna weka heke me çûyên me baza em çûyîne xurfeke xalî ji berê digotina me ku heke wextê bê wextê teyare diqesifînî ku herine ciyekî ku ciyekî weka mesela xurfeke vala bê tişto nebin ku ji ber da wextê teyare diqesifînî heke li malê jî da ku da tiştekî bi wan nêtin. Çawa tiştekî mana tabiqê herî Serî. Herî serî. Heke li holê de mizaron nivandin yanî menzerî ew bûn min digot wê teyareke lê da wê heke ev menzerî zigê wan re çû min got cî cî wan kûjî. Belê. Yanî bi roja min ne min karî ez binivim ne ew binivin. Payekşevî ekserî bi şevê yeke min nenivistî. Ez çûme xurfê wextê teyaret hat qesifan heke malê dereyîn min û zarok yanî li ber me de yanî lingoyê wan û rovîko hemû derketî bûn. Peki wê çaxê te fikirî tu birevî tu biçî ku têkiliyek deynî birevî ew çi da di mejiyê te de yanê te çi digot te dixwest te çi bikir û te nikanîbû bikira. Tu zanî min got wextê ku hat bê qesf min got ji ber min divê ez derkevim bes ez ez weka ez xwe êkî de êkî bide me naskirin bes hema bes ez têlefonekê bikim. Ez bêjim me wan carê ez li kê min teqê me ku ez karibim wek ez baz dim. Ku yek bê misaedan bikim. Min nikariye ez bi sê zaroa ve ku wek ez van her wiha her du zaroa ve ez baz dim. Ji ber min zanî heke min baz da ku here wê min girin. Ji ber wextê heke ez girba min min got wê zaroyê min ji min be. Belê ji bo wî tu te ditirsiya û tu nikanîbû tiştek. Pekî dû şeş roja wexta hat çer bû? Carekê jî ew hat wextê heke xêr hatî derbas bû dîsanekê teyare hat. Vêca ez bo te bêjim va lehdê heke ku teyare hat teyarê saet 12 şevê wextê teyare hat teyarê diqesifa. Ez rabûm min zaroyê xwe digirt min nizaniya nî ez çima kê derî. Carekê jî hevalekî wî hat. Du hevalê yekî digotinê tê Rezo yekî digotinê Ebû Ehmed. Bele. Ez çûm el hemamê de wehanekê ze tazî û teyarê dîsanekê qesifan. Yanî min got xwe nes noka ez wiha tazî ez derkevim ez ê ça yanî tu zanî çi lê hat. Yanî hemû sohr bûbû bêmeta kehreb û ew bûbû kehreb wê derê. Bele. Û camê hemamê şikest û yanî zêde zêde yanî teyare lê da li wê derê kir. Bele. Û qesif. Ez rabûm min hawar kir min tiştek li xwe wer kir xawlî û ez derketim. Min dît yanî qîjê qîjê zaroyê min e. Min xwe li wan da û dîsanekê ma got ka carê min tu rast çû min dijdaşê xwe berxwe kir. Ma got dîsa me baz deyn. Bica ew Ebû Ehmed got na got min baz nadey. Nehêla. Ew çûne wan baz da û derketin û dergel me qefil kir û çû. Welew ra hîştin bi xwe baz da. Em tenê dîsaneke min wê derê de hêla. Bû çar roja ew Ebû Tewfîq hat. Belê. Hat go hat hindek tiştê wî mabûn, xerazê wî mabûn cêşî wan. Go hat go go cêşî go cêş diqedimîne go ez ê çim. Go lazim ez biçim go gote min go bes ez ê me ve min go kat. Bes kilîlê bide min ê ez ê min got kilîlê bide min ê ez ê daha bes ez karibim heke wextê teyaret qesifînê got ez biçim min got ez ê ez ê çim tabiqê binî min gotê tê min got wele ez bas nadim min got Qur'ana we min got ez bas nadim. Gotem got ka tiştekî te bivê got ew Ehmed û ew ne got ê wê te be. Min got min divê ez bi xwe biçime ba textor. Min got belkî carek ez çûme textorî ez gelekî nesax bûm ez ji bereke solîna li zikê min dabû. Li wê derkê vêca ku ew ê te gehînine ba textor Ebû Ehmed û Rezo li wê derkê wan ez gihandime misteşfê weka textorekî ehlî bû. Gota wan got weka buhanekê Wereqek nivîsî îlac ji min re nivîsî ku lazim biçe li wê derkê min hevalekî wî dît wextê ke bi rê ve min hatî ez mam heta saet duyî nîvro. Ebû Tewfîq hat û roja pêncê bû. Ebû Tewfîq hat gote min ku ku ez gelekê tirsiyam ku min got te baz daye. Bi xwedê kilîl da min nebû nebû du roja bû rojekê wiha nekê û Piştiyeke wiha bû qesif û carekê min dîsan baza çû min mala cînarê wan min got ka bes têlefonekê bidene min ê ku gom newêrîn gom niqarîn. Û kurê birayê wê bi xwe ew jî gel DAIŞ bû. Ê wê malê. Du sê careka eyalê wê hat li derî de ji ber heke axivî min du care hat. Hindek xwarin îna. Xwarina Sûrî Şîr mîr dihanî ji zaroka re ane. Na wî wî newêriye û care du cara ew hat bi dizî ve bi dizî ve weke ew jî kaka hat ewî diviya bê tiştekî min bike. Ew ê cînare noka gotê xwe hat sabayene û berdayîn. Berdayîne hinek tişt mişt bida me. Belê. Vêca min careke dî pa êk carê ez çûma wê derê min careke dî newêrî ez çûma wê derê jî û wextêka bûyne şeş roja hat bi lez hat gota min ê ku rava gomê çîne mê bihaste. Ez birima min qerrek dî. Min got dê te zanî çê min çî ji te divê min got ez zanim heke Carekê li wê derê min jintiya xwe jî dî min zaroyê wê înan wê ma wê miqerrî de hate nik min ew wekî ew şeş heyv bû ez li jintiya xwe digeriyam min nedî. Belê. Êkî kirrî bû digotinê tê Ebû Brahîm. Ew ê dewr şer'î bû. Dewr şer'î çi? Ew ê dewr şer'î yanî xêr elimandina Qur'anê. Min her du Kuruk jê tê min birinin xwe. Ez gotina wî baba min got çawa min bêjina wî baba min got saet û dexîl bavê wan e, bab û bapîrê wan e. Hêvarî ew çûne malê û giriyan got gotina daka xwe got ka carê bavê me got bêje ew ê dî ew Ebû Brahîm got lazim got ez qebûl nakim careke dî ev e bê hêre bi ziyare jî. Ji bo te. Ah. Ez Vêca ew diravê heke min ji mala ew maran paqij kirî. Tek send min got min mîtroyek û kêkek min kirîn ji zarwa re. Carekê ez birim min maleka hevalekê wî jî li wê malê de min paqij kir. Min hindek dirav dîtbû min nizaniye ke çend e jî. Piştê ke ziyara ez çûyim min Necla min min dît heke cilik nînin li zaroyê xwe kir. Kurukî jê tê herê jê betlekê bû. Min got dê vendek send min dîtê ez bahwer dikim nizam 8 dolar 8 hezarê wan dikir heşt qatek pênet hat. Min danî tê min got dê hema bo kîja xwe bikirim min got ta careke dî tê me zê belkî kes çûm maleke dî paqij kir. Min got ez ê êm ez ê ji kurê te jî rakirim. Xwedê min careke dî min nedît. Ez çûm wextêke wiha qesfo çêbû min got ka be carê wextê ez birî me miqerrî min got ez ê çim carê nik jintiya xwe min got bes ez ê rêmê ka ka wan baz daye yan ne. Carêke ew li wê derê da mabin. Ez çûm min ba kir min ba nekir derge xêncî pêvedayî bûn nemabûn wê derê. Carekê hingî qesfê li wê wextê li wê malê dayî ew bilîndar bûbû ew jintiya min. Em li çûyîna wî miqerrî digot yekê digotinê tê Samiya ew ji kar wê derê bûya Êzidî bû. Li wî miqerrê DAIŞ de. Ew weka hêla çûne bin em bêjin dera bin weka bêsbendê be. Basement belê. Ew miqerrê wan bû vêca derî hemû. Haka li êmê wan qefl û ewan yanî yeka li wê derê wê sicnê da maba û vêca wextê ka li wê hêvara em wê der damayîn xwedê ez bawer dikim min nizan çend roja em wê derê damayîn dor isbuekê. Isbuekê hûn man. Em li wî meqerî damayîn. Çend kes hûn man? Ez û Samiya û herdu zarin bû. Em ew gotinê tê Samiya û kiribû Sabaya û yekî jê emîrê wan kirîbû. Xwedê navê nizama. Ew emîrê wan bû. Îplingekî bû. Ew yek jê kirîbû yelnik bû ew kiribû xulama xwe. Yanî her car bêjim heta nêzîka 60 ê DAIŞ'ê dihatin tu bawer nakin. Bele. Û du zaro bûn îtfala bûn. Îtfala? Fala. Hûdî. Yahudî. Ne Hûdî ne. Fila Ermenî. Ew du zarokê wan jî bûn emrê wan 9 sal bû. Dayika wan birbûn û kuştbûn DAIŞ'a. DAIŞ'a dayika wan birbûn kuştibûn. Û her du kêlabûn û babê wan jî kuştbû bes her du kirbûna zaroyê xwe. Zaroyê wî nebû. Çend salî bûn zarok? 9 sal û 6 sal. Kur qîz? Kur bûn. Kur bûn. Kur bûn her yek jê tabanceka berve bû. Her yek tabance jî kiribûn ber yani gora gona. Zanîn, a zanîn çawa. Erê zozî saetek û 6 deqe bû. Ez bawerim tu jî gelek xerab bû hêla nefsî de. Ez li vira dibînim temaşvanê me jî dibînin. Tu dixwaze em li vira bihêlin ji bo carek dê. Em dawî nikam li kuman em ê carek dê dersa xwe li ku berdewam bikin. Ev ji bo me, ji bo gelê me yê Kurd, ji bo me, pêşî pêşî ji bo min dersek tu nika tu muallimê me yî. Yani tu muallimê me yî pîreke Kurd wexta têkev dest dijmin çi dikişînî çi nakişînî. Ew tenê ne di 74 jenosayî çêbû, dew 74 jenosayî de tim ev tiştane çêbû. Li Dêrsimê li Kurdên Elewiya çêbû, li Zîlanê çêbû, li Qoçgirî çêbû, li Maraşê çêbû, li Rojava her çar perçê Kurdistanê, li her çar perçê Kurdistanê, Rojhilat, Rojavîn, Rojhata Navîn, Bakur, Başûr, li her ciyê Kurdistanê ev tecawuz û qatlîama jinan Kurd ji bo dijmin bûyî wek bayraqa dayika wan. Li her deverê dunê wayî lê li ti deverê wehşeta li Kurdistanê çêbûyî belkî 500,000 sal 300,000 sal li Afrîka, li Ewropa, li ciyê dina jî çêbûyî lê di ev salê dawiyê de di salê teknolojiyê de di serê Kurda çêbûyî li ti ciya çênedibû ne çêbûyî. Yani li hepsa Diyarbekirê bigirin heta kampa li her cî. Yani bilin her nika li Kurdistanê jî wayî. Li Başûr jî wayî, li Bakur jî wayî. Binên herin bi Tirkî dibin genelew, bi Kurdî dibin kerxane, efû bibûrin. Ama pîrek û jinê wira 95% pîrekê Kurd in. Viya bawer bikin. Viya gerekî her kes zanibe. Û ji bo wî di mesela Kurdiya de de, di mesela netewî de her Kurd gerekî bibî yek. Yani ji min ne lazim e tu PKK'yî, tu KDP'yî, tu YNK'yî or partî û rêxistinê din e de yî. Eger li hember dijmin tu nebî yek, war her tim her sal em diçin yek û yek, em ê dîsa biçin yek û yek. Ji bo wî partî û rêxistin jî gel êkê binê pêşî rêberên Kurd, dûre partî û rêxistinê Kurd, dûre xort û qûzê Kurd, dûre gelê Kurd. Êkê tu dibê em rehma Xwedê dilê me de heye. Êkê bibê em însanê netewînin. Êkê bê em Kurd in. Law nebin eger hûn dibên em însan in gerekî her tiştî bi hêlêkî de berdin. Yani çünkü mesele ne şahsî, mesele ne eşîrê, mesele ne partîtî be. Tu çiqa şer jî bike, tu çiqa şer jî bike, tu çiqa pêş te jî bikeve, ev lanet ser masa, ser dîplomasiyê, ser eger tu neke meke mesela Kurd di nav and the world de, di nav hemû dinya de tu meselek serbixwe meselek Kurd tu neke, tu nika bi pêş te here. Yani em nikanin tiştekî ji bo şahsiyeta xwe bişuxulin, perê xwe çêkin, ticareta xwe çêkin, ev meselê şahsî yî. Bizewcin, kêf bikin, ev mesela şahsî yî. Heval û dostê hev bin, ev mesela şahsî yî. Dijminê hev bin jî ev mesela şahsî yî. Ama wexta mesela hat mesela Kurd û Kurdistaniyê gere hûn giş bibin yek. Dijminê te û bav û kala gerekî bibe birê te. Gerek bibe birê te. Êkî bav û kalê te jî kuştibe, êkî heqaretê çil te kiribe jî kiribe, eger bû mesela Kurd, di mesela Kurd de bi namûs difikire, bi namûs xebatê dikise, gerekî li pişta wî be. Tu pişta xwe bide pişta xwe. Di mesela Kurd de derkese, derket derve, dixwaze hev de bikujin, qirê hev bibin. Lanet were we jî bavê we jî ez kanim bêjim. Ama di meselaya netewî de gerek hûn bibin yek. Çara we tune. Êdî ev însan, ev mirov hoqa dikişînin. Ez însan 4 sal in nas dikim. Li Kanadayê bi serê xwe yê 3 zarok mezin dike. Halê wî yê nefsiyê, yanê bi Türk dibên psikolojî, bi İngilîzî jî psikolojî, psikiyatrî, halê wî yê nefsî çi bikin, bi vê halê xwe 3 zarokê xwe xwedî dike. Bi vê halê xwe 3 zarokê xwe dibe mektebê, tînê, biniga diçe, zivistana bira çiqa xerab bizanin. Yek carna nike derim ji bo marketekî gerekî her heta her marketekî em li ereba xwe siyar dibin, ji bo me giş hatin û çîn nîv saete û 2 saete de here were. Wexta em nikanin xwe bigînin, wexta kes tune be. Kesî 24 saet nikane here. Yani vana giş wek însan bifikirin, herin pêşiya neynikek, bên em çi dikin, me çi kir, ji bo Kurd û Kurdistanê me îro çi kir. Hûn qet we tişkî nekir duakî bikin. Destê xwe vekin dua bikin. Hûn ji kîjan dînî bin, kîjan miletî bijîn dua bikin. Ferq nake. Yani hûn bi kîjan zimanî jî, bi ser kîjan dînî jî hûn wexta dua bikin ew digihîjê Xwedê. Eke baweriya bi we bi Xwedê heye. Baweriya bi Xwedê tune, bi mirovatî heye, bi doğa heye. Ji wan re dua bikin. Here here pêşî jî perê pêşî herî herî pêşî ji şervanê Kurd û Kurdistanê re dua bikin. Binê li kampê holê dîsa çend tane pîrekê Yezîdî ya beşew û Rojava, yönetima Rojava xelas kir. Wexta hûn tişkî jî dikin destê xwe bavên vicdana xwe. İnsanê bêvicdan kane her tiştî bibe. Ama insanê bêvicdan wexta tiştek dibêje ew ê bifikire. Afu, bes wala haka Êzidî bana, haka wiha neke bi serê miletekî dî kirbana, ciyê cî jinê di wan bigire, heta zarokê wan ê kuşbanê şewitan bana. Bele. Wê film çêkirbana. Xên cî ciyê ciyê Daeş wextê haka wiha bi serê me Êzidiya kirîn û bi serê ha wiha neke zarokê me kuştîn û mêr û jin û wiha em yanî ya qîza Êzidiya ya emrê 7 salî 8 salî haka hat ixtisab kirin 7 salî. Bele. Ji ber haka çend hemû hikûmetê birin li kampa kirin û qedr û qîmet kirin. Her nehêlan dîsanekê wan xîmara deynin. Heta tu nizanibî îroka roşnoka sicin çêkirîne, yanî hemû kirîne zîndane bin wan bin erd de erd kolayne heta telefona û sîle û tiştê wan û her dîsanekê û hem meşakil û tiştê çêbin tiştekî nake. Bahor bike tiştekî nake xeyrî. Wê bêjin em ê wiha keyn wiha keyn belê kanoka me gotin wele me gotan bi hezareta Êzidiyê me lê derê dane netwînî çin Siûfiya çin xwe nêzîkî wan kin. Ne wisa. Yani li kampa ha yani li kampa li kampê Kurdistanê jî li kampê Tirkiyê jî gelek problem hene. Yani li kampa jî di nav Tirkiyê de nika Tirkiye û DAIŞ zaten yek e. Nika di wê kampê de mesela çend qîz û keçê Êzîdî heyî Xwedê zane. Ez bawer im li Başûrê Kurdistan jî heye, li Rojava jî hîn heye hîn destê pîrekê destê cê. Çunku ez bawer im hîn 2000 3000 pîrekê qîz û xortê Êzîdî di bin destê DAIŞ de ye. Û lê jî li Başûr jî li kampa her ro tiştek dibe. Her ro felaketek dibe, em her ro tiştek dibînin. Gerekî binê nejwer tişkî bêm Helepçe. Yani li Helepçe komkujiya herî mezin bû. Ne were Saddam 5000 kes kuşt. Li Berzan, belga Berzanê 1080 kes kuştin. Kurd kuştin. Nika li Helepçe eger Başûrê Kurdistan rêber û Rêberê Kurdistan, Kurdî, Hikûmeta Kurdistanê eger li wira bi xestaxanê xwe bingehayê mirovatiyê eger li wira tiştek anîbû bikira bi seda ji Heleb ji Helebçe neçû nediketin nav DAIŞ. Yani yekcar em sohbet dikim bi malbatê Êzidiyê vira re mesela dibin Kurdê Soranî, Kurdên Bahadîn êkî DAIŞ bû û Türk zulmê ew dikirin êkî Afganistan û ê dinane dikirin. Yani ji bo wî jî gelê Kurdê ê Ewropa, ê Kanada, ê li Amerîka, or Afrîka li ku bijî gerekî tir hêlkî guhê wan û dilê wan li Kurdistanê bin. Binerin çi dibin çi nabin. Bi rastî em li vira rehet in, jiyana me rehet in, mejiya me, seheta me jî ne rehet bi. Ama em bîra nekin yanê li kampê Kurdistanê çi dibin. Kampê efû eva 8 sala ew Êzidî dibinî wî laylonî de her roj çadireke dişewitê agir pê dikevê yayê zarokek tê de mirî. Yani êkî heke çê dikaneka xwe deynê ev çend sale ya çê şolê yomiya dikaneka xwe çêke ya rojê 2000 5000 faydeka wê dikana wî jî şewitî. Yani çima tiştekî nakin bo Êzidî? Belê ji ber heke Êzidî ne hemû bin wan çadira de 8 sala ê Xwedê heywan jî bin wan çadira de neeyş. Nabêjin rehmel babê wî gotî û guhdar e. Bêjin zikê têr hajê birsî nîne. Belê rast. Eyn wiha ye. Belê rast. Ev pey bîra nekin. 8 sal e di çadirê laylona de yî û Başûra Kurdistan jî ji petrol ji êdê dina ekonomiya gelê xerab e. Ama hikûmeta heremê jî ekonomiya wî ne gelek herem e. 8000 insan ne gelek insan ji bo 4 milyon 5 milyon welatekî. 50 milyon welatekî Kurdistan dika 50 milyon 60 milyon e. Gore hinek ronîkbîra dibe 70 milyon. Yani eger li Kurdistanê ke nîvçe azad e em bêjin herama de çünkü Iraq federasyon e hikûmet heyî û 8000 Kurdê Êzidî hoqa seremcan hatî ser tiştek nakinse her Kurd gerekî ji bo wî bifikire û ji wan re mektûba telefona bêjin ser televîzyon û rexnê xwe lê bikin hûn çima tiştek nakin. Kerem kê. Kerem darbî. Wê çi kin? Carê bes bûm bêje. Ji ber wextê heke wiha bi serê me hatî ez ê berî xwe bêjim û ne ji ber heke bi hezareta ne ez ê bitinê. Ji ber her dewleteka hebê yani nikarîn me bînine hêre heta Kanada bê, Astralya bê, kê derê bê goya cewazê wê seferî hebe. Û çira em hemû heke wiha bi serê me hatin hatine ixtisab kirin, ailên me hemû hatin kuştin kitek jê neman. Ê ev edab û tişt corû edaba ke me dîtî nû ser vê kir re û xêr guhekê kesê destê da hijda ew îna. Ji ber çi carê noka li Ukrayna birêne çend hemû yê Ukrayna û Afganistanê û hemû ne. Qey ji ber çi? Ê wan dewletê wan heye. Ew wan dewletê wan heye pa qey ên me? Ka dê carê çi dikene, ka carê çi kirîne bo Êzidiye, ka carê bila em zanibî ka çi kirîne. Heke ew laylon nedaye wan, xwezî ew laylon jî nedaba wan. Belkî ew laylon neda çêtir bûya. Bila carê rêya vekin, bila hemû bikêşîne dewleta heke weha neke. Heke dewletek heye tiştekî bike bo me, bila tiştekî weha bike. Bele, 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 bele. Bes maalesef tiştek naye kirin. Berpişteka me nîne. Berpişteka we heye, berpişteka we heye, berpişteka we ez zanim kî yê. Berpişteka we heye. Kurd ne bi tenê ne, ez baweriya min pê re heye. Hinekî li vira jî, li vira jî li Kanada jî hinek nevkokî, nevxweşî li herê dinyayê nav Kurda heye. Lê gerekî Kurd êdî wan li paş te bihêle. Kî kî ji destê wî heyî çi bike gerekî bike. Di programek de em ê dîsa bi hev re bin. Hevalê hêjan ez ê îro dixwazim ji we re tişkî bêjim. Li downtownê meşek heyî ji bo jina Kurd li Îranê qetil bû, Masûd qetil bû. Ji bo wî ez navê wî jî Mahsa Amînî ji bo wî meşek çap dibe gelê Kurd têkel bibin her kes têkel bibin meşek bira pretotok meşek baş bi bimin di demekî xweşî de di demek kêm de em ê dîsa bi hev re bin. Sipas roj baş dem baş.